Me pênc zarokê seqet hene. Ha vê halatê wa gelkî nexweş e. Û nexweşiya zarokê min dumûr edar ya emra dibe 11 sal 12 sal û niçkî ve dikevin. Ne karin xwe biherkêrin, ne destê xwe biherkêrin. Yanî tibî herekin ya banî ne. Em xwarin bi devê wan ve dikin. Û daxwazê min ez hêvî dikim yanî ev munezemat alîkariya me bikin. Ez nema karim va zaroka xweyî kim. Ez mezin bûme, cawa mezin bû, cawa ala tu têşê ser textora ka bê wê piştayê dêşin. Xwedê cawa jî nikara bê ser xwe. Kurikê dî jî min heye ew baş e Xwedê cavê wî înfîsal şebekî pê re çêbû ji raştina we hingî te'b lê bû çêbû cavê wî jî înfîsal şebekî pê re çêbû. Yeke min e dî jî heye ew jî ji raştekî ji wayê seqet ew jî ji texte ket sudax pê re çêbû. Rojê sê car dikevê. Mista mir ew heba dixwe. Navê êşa me Timur Adalî ye. Em vê dîne ew munazama munazama ti kes alî me nake. Ya yoyê jî alî me nake gerek. Em dixwazin alî me bikin me derxin ji derve. Min divê vê de alî me bikin me derxin mialaca me bikin. Mialaca me derketiye û vê de alîkarî me re nakin. Me divê zû mialaca me bikin em her wada mialacê bikin û em çekî ji xwe re xweşiyê bibînin.